Hem gitfingu bom beyan ve haja erde bilingime li anlatırsın jito kesi emi bimeşin hatta serketini li peşmeri azadiye emi biçin bergeronahiye ev roj roja berxwedaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye ev roj roja berxwedaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye. Hercin destpê dibe, radibe, Meydan tijî Dengê çekan. Li heralî agir dibare, Dîrok dinivîse rûpelên nû. Berxwedanê ji bo azadî, Serî natewînin li ber dijmin. Em ê bibin yek, em ê bibin hêz, ji bo welat em ê bibin leheng. Çeku rextên giran li meydana şerem amade ji bo rizgarî em ê bimeşin heta mirinê em ê biçin pêş. Çeku rextên giran li meydana şerem amade ji bo rizgarî em ê bimeşin heta mirinê em ê biçin pêş. Li helalî agir dibare Dîrok dinivîse rûpelên Dengê tifîngu bombeyan dehece erde dinlingên melê em natırsın jito kesî em ê bimeşin heta serketinê li peşmeriya azadiye em ê biçin berberona ev rojoja berxwedaneye ev demdema serhildaneye ev rojoja berxwedaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye ev demdema serhildaneye